Ba'de rida. Şeva Leyletul Qedrê xêrtirê şevê Xwedê Teala Ezze we Cel li dinyayê çêkirine. Şeva Leyletul Qedrê şeva rehmê ya, şeva Qur'anê ya, şeva Qiyamul Leyl a, şeva mirov xatira ji meha Remezanê dixwaze. Şeva Leyletul Qedrê pir qîmetê wê nake di Îslamê de heye. Xêrtir roj, xêrtir şev ev şeva haya. Û Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana Kerîm dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Dibêje me Qur'an nazil kiriye di şeveke mubarek de. Yanî ev şeva han şeveke pîroz e. Fedla vê şevê çi ye? Me'na Leyletul Qedr çi ye? Me'na Selamun hiye hetta metla'il fecr çi ye? Sunnetê vê şeveha çi ye? Îmamê Buxarî û Muslim bêjin Hezretê Ebu Hureyra gotiye, Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam Men qame leyletel qedri îmanen ve ihtisaben ğufire lehu ma teqeddeme min zenbihi. Resulê Ekrem bêje însanê şeva Leyletul Qedrê bigir îhtîsaben, îmanen. Mena îmanen yani tu vê şeva tu digirê, tu zanî xêra wê heye, tu zanî sunneta Pêxembera sallallahu aleyhi ve sellem, înanca ta behweriya te tê inu şeveke mubarek e. Îhtîsaben tu digirê vê şeva han ji wî Xwedê, ji wî gunê te efû bin. Ku her du ney ti ba te peyde bin, Resûlê Ekrem bêje Ğufire lehu ma teqeddem min zenbî. Ev emrê te çiqas bê gunê te efû bê. Ema wextê min gihane şeva Leyletul Qedrê, dizanin bê Xwedê Teala ji wî însanî hiz dike ku were şeva Leyletul Qedrê. Ê ku bigê vê şeva han xêreke mezin hasil kir. Buxarî, Ibn Mace, Ibn Xuzeyme ji hedîsa Ibn Ebbas û Pêxember gotiye şeva Leyletul Qedrê di rojê dawî de ye. Ulema dibêjin di roja 21ê, 23ya, 25a, 27a, 29a. Lakin kîjan eseh qewl e? Qewl pê pir in. Heta Ebu Henîfe dibêje şeva Leyletul Qedrê salê de gişt bê. Belkî her sal di mehekê de bê, ne di Remezanê de jî bê. Ebu Henîfe qeblekê wan heye. Di vê şeveha de mirov çi bike? Di vê şeveha de sunnet çi ye? Diya me Aişe radiyallahu anha wek hedîsa sahîh ku min ji pêxember pirsî min got ya Resulallah araeyte îza edrektu leyletel qedrî maza aqul? Şeva leyletel qedrê bê ez çi bêjim? Yanî em çi bêjin? Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam berê diya me Aişe û berê me jî da vê sunnetê ino xêrtir duaya. Bo bêje Allahumma inneke afuwun kerîmun tuhibbul afwa fa'fu annî. Ya Rabbî tu pir comerd î, tu ehlê efwê yî, tu ehlê bexşandinê, tu me efû bexşîne ya Rabbî. Kerema xwe tu me efû bike. Ev dua ji duayê şeva Qedrê ye. Şeva Leyletul Qedrê ji sunnetê wê nake mirov Quranê bixwîne û mirov mêja bike û mirov munaca qiyam leyl bike û mirov mêja xwe cemaet bike ev sunnetê şeva Leyletul Qedrê ne. Fedla vê çi ye? Îmamê Îbn Ruşd El-Qurtubî kitaba xwe El-Muqeddimat wel-Mumehhidat El-Muqeddimat wel-Mumehhidat Dibêje şeva Leyletul Qedrê şeveke pîroz û bimbarek e. Di vê şeveha de Quran nazil bûye. Ji ezman, ji Lewhul Mehfûz heta ezmana dinyayê. Ê çitî em zanin Quran parçe parçe ser pêxember nazil bû. Çawa Xwedê Teala dibêje înna enzelnahu fî leyletil qedrî me'na wê çi ye? Quran kompîla Kompîla Quran ji Lewhul Mehfûz daketa ezmana yekê. Qewlê Îbn Ruşdil Qurtubî kitaba El Muqeddîmat wel Mumehîdat. Cumleten nazil bûya ezmana piştî gihaya ezmana vêca parçe parçe ser pêxember nazil bûye gorî munaseba, li gorî siqintiya, li gorî ehwalê alemê, li gorî rewşê alemê, gorî wextê alemê. Di sewaşê de, di îdê de, di roja Medînê de yanî her munasebeke heyî Quran nazil bû. Ema qom pîla ji Lewhil Mehfûz hate ezmanê di vê şeveha de. Ev kelamê Xweda kelamê pîroz. Belê. ثم أنزل على النبي ثم أنزل على النبي قرآن پشتی گوش لوح المحفوظ هاتیە عزمانە قۆم پیلە هاتیە ڤێجا هندک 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 هاتیە سەر رسول ئەکرەم صلی الله عليه وسلم. Li gorî haceta alemê, li gorî haceta sehaba, li gorî fehmê wa, ji gorî gorî pirsyarê wa, meselen caran pirs ji pêxember dikirin sallallahu aleyhi ve sellem. Weke Hezretî Cibraîl ji pêxember pirsî got mete tequmu saa? Û jê pirsî ruh çi ye? Nazil bû yeselûneke anir ruh qul ruh qul ruhu min emri rabbî qul ruhu min emri rabbî. Ji pêxember pirsî ruh çi ye got ez nizanim. Rabû ayet nazil bû. Îden ev ayetê han her yekî li zemanê wextê wê heye. Quran çiqasî nazil bû? Roja Quran hatiye ezmana ser pêxember 20 sale maye. Quran timam ser pêxember nazil 20 sala heta go ser pêxember timam bûye. 20 sala. Ji ewwelê wê heta dawiya wê. 20 sala Quran nazil bûye. Di yek wextî de nazilî ji lewhil mehfûz hatiye ezmana û ji ezmana ser pêxember gorî munaseba 20 sala maye. Îmamê Newewî kitaba xwe Şerhu ala Muslim, Şerha Newewî ser Muslim. Çi mena vê kirina Leyletul Qedr? Mana çi ye mana Leyletul Qedr? Gelek qewl hene, em va qewlê han ji van alima em neqil dikin. Îmamê Newewî ji ulemayê me Şafiiya bêjê navê kirina şeva Leyletul Qedrê çunku milayket Eqdar û erzaq û qismetê alemê di wê şevê de yaz dikin. Di şeva Leyletul Qedrê rizqê te, ecela te, nesaxiya te, mirina te timam di vê şevê de yaz dibe. Zarokê te çê bê, tê çawa zewcê giş di vê şeva ha de. Îde di vê şeva ha de gereke mirov berê xwe bidê Xwedê Teala bê ya Rabbî tu zanî em nizanin tiştê ji me re xêr e zû bide. Tiştê ku belahê ji me dûr bike. Di vê şeva ha de. Çi ecel û çi rizqê vê salê heyî melayket vê şeva ha de dinivîsênin. Fîha yufrequ kullu emrin hekîm. Eva mana wê ye. Di vê şeva ha de her tiştê bi zana hekîm û hikmeta wê heyî Xwedê Teala Ezze we Cel belî kiriye. Îmamê Qurtubî tefsîra xwe de Dibêje ji ulemayê Malikiya ya. Navê kirina şeva Leyletul Qedrê çunku qedr û qîmetê wê heye û şerefa wê heye û ruhnahiya wê heye û bereketa wê heye ji wê gotî şeva Leyletul Qedr yanî xwedan qedr ev şeva mubarek. Îmamê Zuhrî dibêje sumiyet Leyletul Qedrî navê bûye şeva Leyletul Qedrê çunku taet qedrê wan pir mezin e. Di vê şeveha de mêjê qeza xêra wan pir e. Xwendina Quranê xêra wê pir e. Dua xêra wê pir e. Tu çi taetê, çi îbadetê di vê şeveha de bikî qedrê mezin e. Ji vê ewkê me got sê qewl. Min her qewlek jê qismetê alemê tê de teqdîr dibe û qewlek jê hingî qedrê wê heye û qewlek jê hingî qedrê emela heye. Îmamê Qurtubî derheqê vê ayete ha. Tenezzelul melaîketu we'r-ruhu fîha. Mena wê çi ye melaîketu we'r-ruhu fîha? Melaîket em giş zanin melaîketa. We'r-ruhu Îmamê Bexewî tefsîra xwe de dibêje melaîket melaîketin we'r-ruh Hezretî Cibraîl aleyhisselam. Rutba wî ji melaîketa gişa mistira ew ruh Hezretî Cibraîla bi miznahiya xwe tê ezmanê yekê. Yanî melaîket Qurtubî dibêje melaîket vê şeva ha de ji dara Sîdretul Minteha dara nûranî ya di bin erşê Xwedê Teala Sîdretul Minteha got ne melaîket gihanê de û ne kes derbas bûye ele ji Pêxember aleyhi selatu weselam melaîket ji wê darê têne ezmana Feyenzîrûne alel erd têne heta li dora camiya û li ser camiya û ev meleketê han dua ji alemê dikin. ويؤمنون ويؤمنون على دعاء الناس قبل طلوع الفجر ملائكة چه دعات كيت شفا ليلة القدر ملائكة خدا بجن آمين آمين حتى مطلع الفجر حتى Ta ku fecr divedê. Melaîket ji nû re Xwedê Teala Ezze we Cel wan dişêne, divegerin. Heta berê azana sibê, heta berê fecrê dua bêjin amîn. Îmamê Dehak bêjî Xwedê Teala Ezze we Cel her şev şevê dinyayê bela jî tê û silamet jî tê. Bela jî tê û silamet jî tê. Lakin di şeva Leyletul Qedrê bela nayê. Giş selamet e. Selamun hiye heta matla'il fecr. Ev mana wê ye. Îmamê Dehhak bijî her şevê şevê dinyayê bela jî tê, nesaxî tê, musîbet tê û xêr û xweşî jî pê re tê. Ema şeva Leyletul Qedrê ti carî ti carî bela û musîbet nayê. Îlla xêr û xweşî heta berê sibê. Belê. Cem Buxarî ji Ebulxeyr Es-Sennacî bêje em çûne Yemenê kengî ev şeva hat? Me got ulema dibêjin bêje şeva 21 lê miqateb şeva 23 şeva 25 şeva 27 şeva 29 Got em derketin Ebulxeyr Es-Sennacî got em derketine Yemenê em muhacir bûn. Got em gihane Cuhfayê li erda Hîcazê. Got siwarek hat, got bi ji wî siwarê ha re got tu gihayî kî ji sehabiyê Pêxember aleyhi selatu weselam? Got ez gihame Hezretî Bîlalê Hebeş. Got me tu ji Bîlalê Hebeş re pirsiya şeva Leyletul Qedrê kengiya? Got min ji Bilalê Hebeş re pirsî şeva Leyletul Qedrê gotiye şeva 27 ye. Yanî em îro 26 e. Si 27 e. Ça sêşembê şeva çarşembê şeva Leyletul Qedrê ye. Yani roja çarşembê 26 e şeva 27 ye Leyletul Qedrê ye. Halo ya. Şeva 27. Şeva çarşembê. Sufyanê Thewrî bêjê min bihîstiye ji Hezretê Mucahid bêjê Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Mana vê çi ye? Şeva Leyletul xêrtir e ji hezar salî, hezar mehî. Yani hezar meh îro dihesê bikê nêzîkiya hemen 83 sal, 83 sal û kusûr. Dibêjê şeva Leyletul Qedrê ê ku ihya bikê bi zikr û taetê Xêrtir e ji îbadeta hezar mihî rojiya xwe û li mêja xwe û zikr û selewatî xwe. Heta di eser de hatiya û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qala mirovekî kir di zemanê berê de ev mirovê hana nehiştiya xwêdana hespa wî zihabê û sîlahê xwe danîne. Sîlahê xwe danîniye Û hespa wî jî xwêdana wî ziwa nebûyî diriya cîhadê diriya Xwedî Teala. Wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem qala vî mirovî ha kir, rabû sehabiya got ya Resulallah ma kî ji me karê hezar mihî cîhad bikê û hefser û sîlahê xwe nedênê û çekê xwe nedênê. Rabû ev ayeta ha ser Pêxember nazil bû got şeva Leyletul Qedrê xêrtir e ji her hezar mihî. A. Heta hûn ulema dibêjin navê wî zatî navê Hezretê Şem'ûn bû. Navê Hezretê Şem'ûn bû, ji Benî Îsraîl bû, mirovekî salih bû. 83 salî evî însanî cîhad kiriya li riya Xwedê Teala. Bêje sehabiya got ya Resûla min nikar weke wî bikin. Rabû Rebbê alemê ayet nazil kir keramet û û qedr û qîmetê ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ino ev min roja hat xêrtir e ji îbadeta wî zatê navî Şem'ûn. Selefê ummetê pêşevanê me ê weke sehaba û piştî sehaba. Şolê wan çi bû di roja şeva Leyletul Qedrê? Çi dikirin? Em vî qasî em qala fedla wê dikin, wextê wê dikin, zemanê wê dikin, duayê wê dikin, sunnetê wê dikin û terîfa mana wê dikin. Sunnetê wê nakê selefê me bê şeva Leyletul Qedrê xusla xwe dikirin. Ev sunnet winda bûye. Îro mesela roja çarşembê alimê camiyê xuslê nakin. Gerek em xusla xwe bike. Ev sunnet e. Bijî Sabitê Benanî û Hemîdê Tewîl şeva Leyletul Qedrê xusla xwe dikirin û çekê spehîl xwe dikirin û xwe misk û ember dikirin û dihatine vê şeva mubarek. Çima? Têne huzûra Xwedê Teala melayket me got tenezzelul melaiketu ve ruh Bexewî dibêje ruh Cibraîl e û melayket tê ezmana têne camiya têne dera got taet hebe Bê çawa em stêrika li ezmana dibînin ew jî camiya û xaniyê zikr û taetê ji wan re spî dikin nas dikin cihê wan dibînin. Mirov xusla xwe bike û çekê xwe yê spehî li xwe ke, mirov xwe temîz bike û mirov were şeva li qedrê. Hezretê Temîmê Darî Xwedî Teala jê razî bê, dibêje xeftanekî wî hebû kirasek kirîbû. Bi hezar dirhemî. Bi kana qed îştera hulleten bi mi'ati dirhem, bi elfi dirhem. Yanî kirasa kirîbû wek îro zemanê me em bêjin bi hezar milyarekî kirasa kirî bi milyarekî vê şeveha li xwe dikir. Vê şeveha temîmê darî li xwe dikir û dihate camiyê şeva Leyletul Qedrê. Gelî bira. Şeva Leyletul Qedrê dua mustecab e. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî hatî camiyê wê şevê got do di camiyê de pev çûne. Do di camiyê de pev çûne wê şevê Pêxember got hate camiyê got îşev şeva Leyletul Qedrê bû Xwedî Teala ser we rakir. Veşart. Ew şev bûya do sehabî ka çi got nav do Xwedê Teala Ezze we Cel veşart. Hikmeta ulema dibêjin veşartiya di her deh rojê dawî de ji bo însan xwe sist neke, însan her şevê de taet bike, tehecud bike. Heya îro me xwend ku însanê terawîha bike şeva Leyletul Qedrê û cemaeta sibê jî bike înşeallah wî şeva Leyletul Qedrê hasil kir. Terawîhê xwe bike û cemaeta sibê bike bêjê vî nake qewleka şeva Leyletul Qedrê hasil kir. Gelî bira bala we li vê gotinê bê. Quran şevê nazil bû bi şeveha. Quran şeva Leyletul Qedrê nazil bû, şeva Leyletul Qedrê bi qedr û qîmet bû. Qedr û qîmetê xwe ji Quranê stand. Şeva Leyletul Qedrê ser Muhammed nazil bû, Muhammed ji pêxembera gişa baştir çêbû. Şeva Leyletul Qedrê ser Quran ser ummeta Muhammed nazil bû, ummeta Muhammed ji ummeta timama xêrtir bû. Quran şeva Leyletul Qedrê nazil bû, ev şeva ha ji timamê şeva xêrtir e. Ji îtîfaqa ulema ser pêxember nazil bû, ji îtîfaqa ulema û ehlê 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 ilm û usulê pêxember ji pêxembera timama rutbayê mistir bû. Ser ummeta Muhammed nazil bû, ji ummeta Muhammed ji ummeta xêr timama xêrtir bû. Ê ku ji xeyrî vê gotinê bêje derewa dike û terza gotina Xwedê Teala dibêje kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Xêrtir ummet ummeta Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem. İman bi İsa anî, bi Musa anî, bi İshaq anî, bi Eqûb anî ema êdî na. İsa ibnullah, İsa layê Xwedê, Musa layê Xwedê ev gotinê wan e. Ema em bijîn Muhammedun abduhu ve resuluh. Ev her sê mertebêha mezin bûn bi xatirê Qur'anê. Însanê jî Qur'anê bixê pêşevanê xwe. Qur'anê bixê destûra xwe wê ji timamê alemê bi xêr û bi berekettir bê. Bes mirov Qur'anê qebûl bike, bes mirov Qur'anê ehkamê qebûl bike. Ummeta Qur'anê ya, fedla Qur'anê ya. Hezretê Xalid ibn Welîd radiyallahu anhu di raşta Qur'anê li cîhadê maçê dikir serê xwe danî, maç dikir serê xwe danî û got ya kitab Allah, ya kitab Allah, ya Qur'ana Xweda, ya Qur'ana Xweda. Got me efû bike cîhadê em meşgûl kir em nikarin te bixwînin. Îro telefon alê meşgûl dike nexwînin, telefon. Telefoneke heqê wê nake haşê ji ser gokî pîstir kare însan saet du saet sê saete tekê vî Quranê rojê dizokî nexwîne. Kare televîzyonê sê saet çar saete li programekî binerê ema Quranê roja Remezanê her heftakî xitmekê pê giran a. Wellahî gelî bira evê got nizanin bixwînin înşeallah Xwedê Teala Ezze we Celle nîta we ji we re qebûl kê. Em em qala ê got dizanin bixwînin. Ez qala însanê ku zan bixwîne hinek hene xitmekê Quran Remezanê naxwînin. Ez wa nas dikim ha di Remezanê xitma xwe jî xilas nakin. Bigihê negihine Yasînê jî. Xwedê Teala Ezze we Cel şeva Leyletul Qedrê ji me qebûl bike înşeallah. Me bigihêne vê şeva mubarek. Duayê me qebûl bike, gunehê me efû bike, stara xwe li me ke, xêr û xweşî bi me dê, dunya me û axireta me înşeallah. Amîn ya Rabbel Alemîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.